Em verên ha vê mihê de bu wextê kesaxê em kesaxê dikin em hatin nav tiriyê me Taifî ne ber avê ne li ber vê gola me Kerjosê tiriye Taifî çê dibe em jê li navê tiriye Taifî ye em niha kesaxa wî dikin ji bê got qewet bibe xurt bibe li bî gir dibin wextê ne kesixan dîbê li bî hûr dimênin mîlet nakire vêrima wî ne düşük dibe pere nake îdî wextê niha em paqij dikin kesixênin darê wat deynin hûn dibênin li vir medar danîne ji ware çatî çêkiriye ji bê gotirêkî paqij derkeve em wê ne kontrola wat dikin. Duruma hewayê vî şeklî got qeşek nema qeşa xelas bû hezrê got walaî ji vê mihê bi hew qeşa dikeve qeşa da etkiya xwelanekê xera nebin em dest pê dikin yani qeşa got hebe sıkıntıya yani ez vêna nekesixênim ji dê li va got 100 kîloyî bigire kesixan dî 100 digire ne kesixan dî 5 digire îdî ew jî li bê wê gir dibin em dibine firotinê gelêrê em 100 80 bêje li ser vê tiriye Bolga Kerjosê tiriye me meşhûr e bi vî şeklî jî em kesaxa ne xweşik kontrola baxma dikin ji bê got vêrimayê daha xweşiktir bibe paqij be çiqa gom baxma wê zêde dikin ew vêrima wê zêde dibe paqij dibe tiriye me bêhtir xweş dibe.